Berdova yek jiwan hunermendên Kurd ya Xudançiyan e. Wê pêşiyê perwerdeya xwe ya muzîkê li Moskowayê pêkaniye. Paşê jî li Fransayê li Parîsê berdewam kiriye. Dans, müzik, şano û warên ew lê jîr û hûsta ye. Ew zimanê Rûsî yê Fransî jî wekî yê dayîka xwe dizane. Lê bû wê zimanê Kurdî, müzîka Kurdî, kurdayetî, xwîn, hestî, guşt û ruhê wê ye. Evet, demek ki direjnîne lez nihal İstanbulê me. Nizanim ez heya kengel vê derê bim lê vê gavê ez li vira me ji bona müzîka xwe zêtir di nav gelê xwe de pêş bixînim. Dixwazim li vê derê bim çendekî. Ez pir kêfxweşim ku ez nêzîkî gelê xwe me, nêzîkî Amedê me, nêzîkî Mêrdînê me, Wanê me xwe dûr nabînim. Anihal vê derê me. Ba û pêlên êş, keder, azar û birînan û cûşa şahî û hêviyan, çîroka destanên lehengên jîr û biserketî, şikestinên dijwar dibin kiraz, form û naverokek ciwan di kilamên wê de werdigirin. Ku mirov bibîne ku tu û temaşevanen bi müzîkê dibin yek û te godar dikin ew hestên te, armanca te, hezkirina dilê te bi stranên min bi vêna hemiya hîs dikin û ez wana di çavê wan de dibînim û eva min bilind dike, mezin dike, dilşad dike û ez bi wan heme, ez bi wan dijîm, hêvîdarim ez bêyî wan nemînim. Ew niha Stenbolê cih bûye. Gelek caran bi konserên biçûk jî be ew hezkeriyên xwe digihîn hev. Dawiya hefteya borî jî li Stenbolê bi konsertekê bi kilamên Rûsî, Fransî û bi sê zaravayên Kurdî hezkeriyên xwe coşandin. Ez dibin bandora klasîka Rûsa, müzîka Fransiya û ya Kurdî de mezin bûme. Ji bo min müzik zimanê wê tune ye. Hestên wê pir berfireh, pir tiştekî berfireh, sînorên wê tune ne. Ji ber wê ez dikarim bêjim ku ez bandoreke mezin adiya min li ser min heye a klasîka Rûsa û klasîka Kurdî. Êdî nizanim ev her du gavatên bahev guhdarvanê min tiştekî çawa hîs dikin, ez hêvîdarim ku tiştekî xweş hîs dikin. Bila çand be, bila müzik be, bila huner be, her bandorek tiştekî navê mirov da dide avakirin û mirov mezin dike. Dengbêjî ji bona min tiştekî pir cuda ye. Dengbêjiyê ez mezin bûme. Ez dengbêjiyê nabêjim, mixabin, lê ez bi dengbêjiyê mezin bûme û hemû hestên min û hemû ew evîna min e ji müzîkê re, ji hunerê ne, ji dengbêjiyê tê. Ez tê bîra min ku kalkê min bi neyînûkê xwe müzik lê dixist û dengbêjiyê digot û ez bi van strana mezin bûme bi müzîka neyînûkê wî û dengê wî çiyayî. Ez bi wan strana mezin bûme û ez barim her tişt binga hemû tiştî ku di min de heye dengbêjiya Kurdî ye. Albûmeka zindî em ê qeyd bikin. Ez barim nêzîkî du sê mehada wê ji dayîk bibe ew albûma. Ez jî pir bikelecanim. Albûma min çend ziman wê tê de hebin. Rûsî, Kurdî, Fransî, Soranî, Zazakî. Ez dixwazim müzîka Kurdî hem bi zimanê Kurdî û hem jî bi zimanê ku ez pê mezin bûme Rûsî û Fransî jî bidim naskirin. Armanca min ew e ku ez bi zimanê Kurdî müzîkê çê bikim û hestên xwe wekî Kurdekî müzîka gelê Kurd bidim naskirin, xwe bidim naskirin ku em bibêjin ji dinyayê re jî ku em jî caz, an jî blues, an jî rock dikarin bixuluqin û müzîkeka baş çê bikin. Em ruhê netewî tu car nikarin xilas kin. Wekî ku hûn dibînin ez ji neyînûkê xwe bigire heta têla porê serê xwe Kurdim. Keça malbateka Kurdim, keça malbateka koçberim. Dîroka min û jiyana min tev bi Kurdî bû, bi stranên Kurdî, bi zimanê Kurdî, bi evîna Kurdî, bi hezkirina Kurdî, her tiştê min bi Kurdî ye.
و ji bo wê jî aherî girîng ku dilê mirova da ew ruhê netewî hebe bêviya ku rojekî em bibin yek û em di nava televizyonên Kurda da wekî dewletên din bikaribin xwe bidin naskirin hunera xwe ava bikin mixabin em vê pirsgirêkê jiyan dikin bihêviya yekîtiya gelê Kurd nefesa me niha jî teng e weke ku hûn dibînin cihê ku em muzîka Kurdî ava bikin bafirînin gelekê me derfet gelekê min em her tiştî bi xwe dikin kesekî ku piştgiriyê me bide me tune ye di nava Kurda de ji xwe piştgirî dayîne hevdû tiştekî hê pêş neketiye ez hêvî darim di hemû waran de em bikaribin piştgiriyê bidin hevdû tiştê ku dilê min teng dike pirin lê ez naxwazim behsa wan bikim ji ber ku dilê min berfireh e ez dixwazim tenê tiştên xweş bifikirim û dixwazim û bi wê enerjiyê jiyan bikim bizanim ku bifikirim ku ez dikarim hemûriyan li ber xwe bihêlim û pêş biçim. Em jî dibêjin başa ku Kurdan tara Mamedova heye. Bi huner û dengê xwe, bi şiyan û kurdayetiya xwe mirov bi wê serbilind dibe. Mehmet Sanrı, Kurdistan TV, İstanbul.